Ji ber ku em dibînin ku gelek tiştên me yên devokî hene, samanê me çandî, madî û manewî hene meselen çanda me ya devekî di devên kal û pîran de kesê me temenmezin de mane, ew derbasî nivîsandinê nebûne yanî. Pir kêm, pir kêm xebatên kesayetî ji alî kurdan ve tên kirin yanî xebatên berhevkariyê tên kirin, xebatên komkirina tiştên folklorî têne kirin pir kêm in. Kesayetî tê kirin. Kesayetî têrê nake xebateke ewqas em bêjin erdnîgariyeke kurdan bi hezaran keresteyên çand û wêjeya me ya devokî heye. Eger wek saziyek va bi vê xebatê re ranebe em bêjin zehmet e wek kesayetî were kirin. Lewma sazî pêwîstiya wê bi sazîbûna wê yekê heye. Ji ber vê yekê jî me pêwîstî dît ku em navenda folklorê ava bikin. Ji xwe navenda folklorê vê xebatê xwe li ser berhevkirina tiştên gelêrî yên di nava gel de hene ya ku me gotî derbasî nivîsandinê nebûne, em ê wan deşîfre bikin, kom bikin, arşîv bikin wan dengana. Di heman demê de em ê li ser wergera û tîpguhîziya xebatên berhemên folklorî bikine ji bo kurdî wergerîne. Li ser tewriyên folklorê gelek berhem hene, li ser folklorê hene ên ku pêwîst e werine wergerandin. Em ê li ser vê yekê jî xebat bikin. Xebateke lêkolînî û berhevkarî ye em dikarin vê yekê bibêjin. Di heman demê de em ê kursên folklorê vekin, kursên li ser rê û rêbazên berhevkariyê. Yanî helbete ev nave ne ne ji tenê ji bo xwendekarên zanîngeh, ji bo hemû kesên dilxwazên xebatê folklorê ne, her kes dikare cihê xwe tê de bigire.